Carektin Slav jwaram. Mulxwast em îro bi pênûsê portre çêkin. Em ê îro portreyê helbestvan û wêjekar Firux Ferûzadê xêz bikin. Malzemeyên min amade ne wî demê em dest pê bikin. Piştî ku min taslaka weneyê derxist, ji alî çav dest pê bikim. Ji bo vî weneyê zêdetir pênûsên bi jimarên HB, B, 2B, 4B û 8B bikarbînim. Di wî navberê de jî ez hinekî li ser jiyana Firûxê jî biaxivim, yên ku nas nakin jî bila agahdar bin. Firux di sala 1935 da li Tehranê ji dayîk bûye. Firux di helbesta Îranê sed sala bîstan da navekî gelek girîng e. Nivîs û helbestên xwe jî bi zimanê jinê nivîsiye. Ew di nava helbestvanên cîhanê yên jin de xwediyê cihekî taybet e. Li gorî Firûxê jinetî mehrûmiyet e û mêretî jî xweperestî ye û xwedî maf dibîne ku bibe xwediyê gelek tiştan. Firux jî li hember vî hişmendiyê derketiye û serî hildaye. Vî yekî jî binivîs û gotinên xwe çêdike. Ev serhildana wî jî dibe sedem ku di wêjeyê de hejînek nû çêbe. Bi vî yekê ji aliyê wêjinivîsên zilam hedef tê nîşandan. Li belê dîsa jî li hember têkoşîna Firûxê nikarin bi ser bikevin. Heke hûn ser wêjeyê bisekinin, fark dikin ku di wêjeyê de rastî ji zimanekî zayandperest heye. Ev helwesta Firûxê jî li gorî dema xwe wek tûfanekî ye. Ev têkoşîn di pêş de wê ji bo wêjekarên jin bibe îlham. Di demek Kurd de helbestên Firûxê li hemû cîhanê deng veda. Ji xeynî Kurdî helbestên wî bi gelek zimanan hatiye wergerandin. Firux di 32 saliya xwe de di qezayekî trafîkê de jiyana xwe ji dest da û li pey xwe 5 berhem hiştin. Serhildana Firûxê ya di wêjeyê de bêguman ji alî gelek jinên wêjekar û nivîskar hê jê tê meşandin. Belê jiyana Firûxê ji wiha bû, niha em vegerin ser weneyê xwe, me rûyê Firûxê xêz bikir û hêdî li ser por bisekinin. Piştî porê jî em kin cîwî jî buyax bikin û du vire xilas bibe. û weneya me xilas bû, hêvî dikim li gor dilê we çêbûye, heke wê eciban dibe û dikarin bibin abone, her wiha dikarin biecibînin û şîrove bikin. Heya weneyekî nû bimînin xêr û xweşiyê de.